لباجار افیونی ترکیه اتوبیس رویان یا کش پارێزگەها ئامەدێ بەر بە باژارێ بۆدرومێ دچوو وەرگەریا دا ئەنجامێدا 8 کەسان جانێ خۆش دەستانە 36 کەسێن دنجی بریندارن. ئیرۆ یەکشەمێ لە باژارێ ئافیۆن ئۆتۆبیسا بەگوهستنا ڕێویان کو ji پارێزگەها ئامەدێ یا باکوورێ کوردستانê birêk ketibû ber bi bajarê Bodrumê wergeriya li gorî zanyariyên destpêkê di encama wê bûyerê de 8 kesan canê xwe ji destane. هەروەها 36 کەسێن din jî birîndar bûne. Birîndarek ku heta niha jî bin wê otobêsê de asê maye ji bo rizgarkirina wî jî kar û xebat berdewam in. Lê piştî rizgarkirina du ji wan kesên ku asê mane êdî hejmara qurbaniyan jî zêdetir bûye ji ber ku destpêkê hat gotin ku 6 kesin canê xwe ji destane lê niha hejmara kesên ku canê xwe ji destane gihiştiye 8 kesan 36 kesên din jî birîndarin. Li gorî zanyariyên ku hatine belavkirin piştî agahdarkirinê tîmên berevaniya sivîl tenduristî polîs bo cihê bûyerê hatine şandin. Ev dîmenên ku li ser ekranê Rûdawê hûn dibînin dîmenê wê otobêsê ye ya ku li bajarê Afyonê Tirkiye qulip ye di dîmenan de diyar dibe ku tîmên cuda cudayê polîs û tenduristiyê û tîmên rizgarkirinê li wê derê ne ji bo rizgarkirina wî kesê ku dibin wê otobêsê de asê maye. Hevkarê min Abdulselam Akincî ji Amedê werdigirim ew ê zanyariyên zêdetir bide me. Abdulselam ev dema te baş be. Ew kesên ku di nava wê otobêsê de bûn. Karker bûn, rêwî bûn yan jî xelkê Bodrumê bûn ku hatibûn Amedê. بله دم باش نالین بارینا برفه لالی کی بودجه که خواشی مخابن برودان بفرنگی جی دبن جی خمگینی دو ایوارل سویرگل سر آمد و سویرگل باسک آمد دیساقل بیبو و لی باش بو که او کسین تیدا بسیبکی بریندار ببون او بودجه که خواشی لی او رودان ایرو کد انجام ده 8 کسان جان خوش دستا و بودجه خمگینی و یعنی شینه توی که خواشی برفه کرن نیف ساعت اول پارێزگاریya Afyonê daxuyaniyekî nivîskî li ser Twitterê belav kirin basa hin amarat kin ew ciyê ku ev basa nalên ji Amedê derketibû û diçû Qûşadası ciyekî navçeyekî geştiyariyê em dikarin bêjin hejmarekî zêde welatiyên Kurd hem li wir nişteciyên hem jî salane di demsalê cuda da diçin li wir kar dikin ew basa ji vir ji Amedê ji vî otogarhanê derket ez û hevkarê xwe şakir li virin tevî ku roja yekşemê û divê qelebalixiyekî zor zêde belê ji dîmenan diyar ku rewş li vî otogarê hinekî sivik bûye hatin çûyîn tozekî kêm bûye. Pekî parêzgeriya Afyonê çi got ez behsa wî bikim dibêje li qiyamê qera vezîr li Tixûbê qera vezîr ku li ser navçeya Dînarê a Afyonê vaye basekî rêwiyan ku ji Amedê dihat diçû Bodrumê û sê jê karmendên otobüsê çil kes têda bûn di encama qulîbînê da 8 kes canê xwe ji dest didin. 35 kes jî birîndar dibin demil dest ew kes bo nexweşxaneyan tên veg û hestin hûrgulî li ber destê menînin lê qasî ku em dizanin qasî ku zanyariyên me her ji vir bi dest xistin nalîn ew kes bi giştî ji Amedê derketine lê li ser rêya Amed û Qûşadası ya Bodrumê em dizanin ku çendîn bajarê din hene egerin ku ji bajarê din jî gelek rêwî li wî basê swar bibin bi wî rengî rêwîtiya xwe dewam kirin. Navbera Amed û Afyonê 1434 kilometre ew ciyê ku lê qeza qewimiye piştî rêwîtiyekî 11-12 saeta li wir ew qeza encam daye mixabin yanî mabû 4-5 saat ku xwe bigihînin rawestgeha xwe dawî lê ew rêj bû wan bûye rawestgeha dawî hêrgulîn derdestê menînin beşek ji wan malbat dibe ku ji bajarê cuda bin hene ji Amedê bin نها لوي راسگها تولهی لوي ترمیناله یعنی تنی کاری ناس بکه ناوی چند کسین کود ناوا وی اتوبیسی دبون لگوری گشتاوان ناسنامه هیچ اشکره نبونه arasتی
تایبەت سەدەما ku min xwest ez dayva xwe li vir bikim jî ji bo wergirtina wan zanyariyan bûn lê ew kompanya taybet ya Amedê ya ku basa wan xwilibiye û nexwestin biaxivin gelekî xemgîn bûn gotin em tiştekî nizanin û bi wî rengî arasî meyser serê xwe qewirandin ji ber wî malumatek wisa li ber destê menîne lê berfekî dîsa gur dest pê kirî rodanê sibê vê gava hanê nalîn tozekî em dikarin bêjin ku sivik jî bûbe li gor saziya keşnasiyê yê hetayê varê bi vî rengî ev berfayê berdewam be her wiha heta roja çarşemê jî yê berfê bi vî rengî yanî Rewşa rêkan çawa ya berf û Abdüselam barîn li tevê ev gel carna barîna tenê vê berf berfê. yê Yani rêkên Amedê li gel kîjan bajar û bajarok û parêzgehan Do- dagirtiye? Belê. Li gor zaniyariyên ber destê me vî kêliya ku em tê da nalîn tevê ku pelekî baranê ya berfê dîsa dest pê kiriye ji rêya Amedê tu bajarê ragirtînîne doh weke ku tê jî bizanbî rêya Amed û Mêrdînê hatibû girtin rêya Amed û Swêrek ku diçû Rihayê ew rê hatibû girtin gelek bas do heta demjimêrên 10 şevê jî em li ser wî rê bûn ku tedî qezayekî trafîkê encam dabû û sî kes birîndar bibûn em li wir bûn ew basê ew tirimbêlên ew berhilgirên ku dixwestin ji Amedê derkevin biçin Rihayê û biçin bajarê dinê dihatin rawestandin ji ber ku rêya Amed û Rihayê hatibû girtin lê serê sibeyê vir ve em dikarin bêjin ku vî kêliya ku em tê de ne jî rêya tu bajarekî bi Amedê re girtîn nîne hatin çûyîn bi awayekî asayî berdewam e lê hişyarî tê kirinê û dibêjin bira ajokar baldar bin hêrî biçin û pabendî em bêjin ew rêkarê ku parêzgerî destnîşan dikin divê pabendî wan rêkara bibin li otogara Amedê jî vê gavê rewş asayî xuyetge di derbarê qezaya ku li Afyonê qewimî 8 kesan canê xwe ji destan heke ku rûdanek nû jî geşedanek hebe em ê her ragihînin nalîn. Bêguman Abdüselam bo her zanyariyeke nû em cardin têne cem tenha spas hevkarê min Abdüselam ji Amedê tu li gel me bûyte ev zanyarî dane me.